Belê, em ê vegerin mijara xwe, mijara Rojhilatê Çemê Firatê ku mijarekî herî germ e niha tê behskirin. Û da ku em zanyariyên bêtir wergirin me mîvandariya berêz Rêzan Şêxmûs, ew jî endamê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê kiriye. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste, pêşhatayên dawî yên şerê Tirkiyê li dijî Kurdistana Sûriyê, nexasim Rojavayê Kobanê hate tombarankirin û gundê Tilcîhan li Tirbespiyê, herwiha deverên li Girê Spî. Gelo xwendina te ji pêşhatayên dawî re çi ye? Bi rastî ev germbûna sînor di navbera Tirkî û Kurdistana Sûrî de dema dawî bi hejmar bi rengekî xurt germ dibe. Lê ez bawer dikim ev bi tenê gef in. Ez bawer dikim ev rengek ji rengê naman e. Ji ber ez ne di wê baweriyê de ma îro Tirk karibe êrîşeke berfereh wek li Efrînê kir karibe li Roavayî Rohilatî Kurdistanê bike. Ji ber vê jî Rohilatî Firatê bike. Bi rastî ez di vê demê de ez dibînim hîn pêdeviyek haceteke Emrîkiya bi PYD û leşkerê wê heye. Ji ber vê ez ne di wê bahweriyê de me gi şerekî bi vî rengî derkevê. Belkî ez ne îro ya, ev ne wextê wê ya, lê belkî piştî şeş mehe din, saleke din rengekî dî ji kara werê kirin belkî bibê. Lê ez ew xwendina min jê re wê ne bi vî rengî bê. Belkî şerekî kurt, şerekî demkî çêbibê, rengek ji rengê şera derkevê, lê ew bi şerê gi, ew bi şêweyê gi şerê li hundirê Efrînê çêbû û bajarên Kobanê yan Girên Spî yan wan bajara karibin kontrol bikin, ez ne di wê bahweriyê de me di vê demê de. Tirkî dixwazê Mamoste te got name ne, ew name ji bo kê ne? Ew name arasteyê kê dike? Ez bawer dikim ew name bêhtirîn bêhtirîn berê xwe didê Emrîka. Ji ber îro ta niha rasta ew hevpeyman hatina lidarxistin di navbera Tirkiye û Amerîka di Minbicê de, Minbic îro wek wek cih cihekî stratîcî ye, cihekî gelkî giring e. Ta niha Ew tiştê hevpeymanê gel di navbera Emrîka û Tirka de çêdibê ne hey ne cihekî giring e ji bo Tirka yan jî ne li gor bercewendiyên Tirkan a. Ez vê xwendina min ez jê re dibêjim piştî civata çarçik yan di navbera Tirk û Rûsya û Ferensa û Elmanya de ev ev gef bêhtir piştî wê derketin. Ew dixwazin bidin xuyanîkirin in wiyê me em wek dewletek em karin rolek giring bilîzin ne bi tenê di Sûrî de em karin seranserî cîhanê em wek dewleteke qewîn in dewleteke xurt in bercewendiyê me gelek giring in û gelek dewlet jî kê xwe piştgêriya me dikin ev name bêhtir ji Amerîkiya re ya lê ez ne di wê bahweriyê de me rast e îro Amerîka bercewendiyê xwe bi Tirka re gelkî giring dibînê û ya talî jî kê wê karibê Dev ji PYD'ê û dev ji kurdayetiyê bi tevayî berdê, lê ez nabînim îro ew wext e. Îro ew di vî wextî bi xwe de îro weke min berê jî got pêdiviyên Emrîka bi PYD'ê hene. Hîn şer li rojhilatî Furatê hîn berdewam e, hîn li Reqayê û Dêrezorê hîn kar kar bi PYD'ê tê kirin, hîn bercewendiyê Emrîka Rojavayî Furatê hîn xurt in. Ez ne di wê bahweriyê de me go ge ev şer çêbibe wê kî karibê van ciha cihê go PYD'ê wî wan bercewendiyê Emrîka di wê herêmê de pêk tênê wî kî karibê wî cihî bigirê. Ji ber vê jî rast e belkî Niha karin dibin Amerîka wan herêmên erebî bêhtir bispêrê, bispêrên leşkerên ereb, belkî bispêrên rengek yanî şêwenin werin kirin rengek nû ji pêwendiya ji kara li rojhilatî Furatê werin kirin lê ez ne di wê bahweriyê de me Tirk bikaribin şerekî fereh wek Efrînê li li Kobanê û Girê Spî û roj rojhilatî Firat bikî. Mamoste Lê ez baş e, te jî niha amaje pê kir. Bes ez dixwazim vê gotina xwe temam bikim, ez ne dibêjim ew wê nebî, ez dibêjim îro wê nebî. Îro em hemû jî dizanin îro biryarê dewleta tên standin li gor bercewendiyê wan. Gelo. Gelo îro ev pênc sal, ev şeş sal a ge PYD li ser sînorê Tirkaya û sûretê Abdullah Ocalan radike û karên herî xerab dijî miletê Kurd û dijî miletê Sûrî dike, gelo îro çima wê îro ev gef werin kirin? Ez di wê bahweriyê de me. Îro karê ge PYD dike zirarek herî mezin miletê Kurd kiriye, zirarek herî mezin xelkê Sûrî kiriye. Lê îro wilo jî karîbû xizmetin herî mezin ji Tirka re bike. Ew bi hiceta PYD îro Tirk Karîbû Efrînê bi seranserî Efrînê kontrol bike. Karîbû çekdarên yê bi ser xwe de karîbû bihêle ku îro bi roleke herî xirab di hundirê Efrînê de bilîzin. Ez di wê bahweriyê de me, ez bê we bahweriyê de me îro Emrîkî jî bercewendiyên wên hene. Emrîkî jî kê gelek tişt ji wan tên xwestin karibin Rojhilatî Furatê bikin. Ez ne di wê bahweriyê de me wilo hesanî karibin cih rê bidine weke li Efrînê bû rê bidine li emrî Tirka ku derbasî wê herêmê bibin û ev gefên Erdogan karîbû bandorek herî xerab li herêmên Kurdî bike û zirarek herî mezin li miletê Kurd bibê. Baş e mamoste te jî niha amaje pê kir ew tê wê watayê ku heger daiş li Sûriyê bi dawî hat PYD jî û rola wê jî li ser erdê bi dawî tê. Belê, rast e. Min ev got, min got jî kê îro ev hevpeymanê gi çêbûna, ev têkiliyên hene di navbera PYD û Emrîkiyan yan jî ev têkilî têkilînin demkî ne, têkilînin gi Emrîka wan ji xwe re bi kar tênê di xizmeta bercewendiyê wê de. Ew gi pê yanî haceta Emrîkiya bi PYD nema bimênê, bê guman li cem wan re ne gelek giring e PYD û tim û tim jî Emrîkî hişkere dikin û bi zelalî dibêjin, dibêjin yê me bercewendiyê me ew in yê ku dihêlê ku em biryara bistên. Ne Tirk ti Emrîkî tenê her dewlet vê vê gotinê dike. Ji ber vê jî kê ez di wê baweriyê de me PYD bi hesanî dikarî ji xwe re bibe weke leşkerin di wextê yanî di lizûm de ji Emrîkiya re û ji her kesî re karê vî karî bike û îro xizmetekê belaş ji Emrîkiya re diqedimêne didê wan. Îro bi hezara xortê Kurda hatin kuştin li li Rohilatî Furatê, li Dêrê û Reqayê û li hemû devera xort hatin kuştin. Îro bi hezara xort penaber bûne nîv îro bi milyonek Kurd penaber bûye di ber siyasetê PYDê de. Li ji wan re ne gelek yanî PYDê ti projeyê wî kurdayetiyê tune, PYDê ti projeyê wî netewa kurdî tune. Ew nafikirê ku îro karibê xizmetê ji miletê Kurd re bike. Ew bi tenê difikirê çilo karibê xizmetê ji partiya xwe re bike, çilo karibê xizmetê yanî ji ecindatê dewleta re bike. Ji ber vê jî Emrîkî ji xwe re karin vê siyaseta PYDê bi kar bênin û bixine xizmeta bercewendiyê xwe û xizmeta ecindatê xwe de. Ji ber vê ez ne bahwer im Îro rast e, îro Emrîkî bi tenê gi DAIŞ xelas bû, hişkere Emrîkî dibêjin têkiliyê me bi PYDê re girêdayîne bi xilasbûna DAIŞ ser erdê. Hingî wê ringek nî, nû, şêweyek nû ji kar li li Rojhilatî Kurdistanê, Rojhilatî Furatê wê werê çêka pêkanîn û hingî jî kê wê karibin bi rengekî nû kar û xebatek nû li hundirê wê wê herêmê werê avakirin. Ez bawer dikim heta Tirk Sûde digirin ji karê ku îro PYD dike di vin Rojhilatî Furatê de û dikeve xizmeta ecindatê û berjewendiyê wê de jî. Baş e mamoste, eger em vegerin beriya şerê Efrînê, dema ku şer dest pê kiriye, Tirkiye êrîş biriye ser Efrînê, Amerîka eşkere derketin û gotin ku Rojavayê Feratê ne ji para me ye û tu têkilî û peywendiyên me bi wan re tune ye. Lê îro dema ku şer hatiye ser Rojavayê yan Rojhilatê Feratê, Amerîka bi tenê daxuyaniyeke şermûk yan fedîk derxist. Çima Amerîka tevî ku dibêje PYD hevpeymanên min in, heta niha bêdeng maye? Ez bawer nakim bêdeng mabê. Ji ber îro, yanî îro ev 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 dewriyatê muşterek yê ku çê dibin ser sînor, Amerîkî derdikevin yanî. Û Amerîkî jî naxwazin bi rengekî hişke re dijîtiya xwe bidin diyarkirin ji bo van tesrîhatê ke Erdogan dide yan gefê ku îro Serokê Komara Tirkî Erdogan dide. Ez bawer nakim di vî mijarî de bê. Îro tiştê ku li ser erdê çêdibe ne weke tiştê ku tê gotin di ragihandina de. Ma îro wextê gava. Fêsel Miqdad wextê gava gotina dibêjê dibêjê ku PYD û ew partiyê ku li ser wê de ew xizmetê ji Amerîka û Îsraîl re dikin. Ma ev gotin yanî ka yanî dikeve kûjan xizmeta kûjan warê warî de ez ne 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 rast im ev tiştê wilo. Ez bahwer dikim îro îro cardî ez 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 hişkere dixwazim vê bêjim îro gava bercewendiyê Amerîka û û masleheta haceta Amerîka bi şervanê PYDê hebin qebûl nake gi Tirk derbasî herêmê bibê. Lê wextê gava ew hacet nema, ew pêdivî nema wê bêjê Tirka derbas bibin yan jî kê wê şêweke nû ji têkiliya werê avakirin wê bikeve xizmeta bercewendiyê Amerîka û Tirka de. Ji ber Amerîk û Tir Amerîka û Tirk dostê hevî kevn in. Rast e ev niha ev tiştê ku çêdibin Tirk dixwaze ku bidê xuyanîkirin la lîstekvanekî serekî ya di Sûrî de û li ne bi tenê Sûrî di herêma Rojhilata Navîn bi tevayî de û di alemê bi tevayî de ew dixwazin têkiliyê xwe bi Rûsa re xurt dike û bi Elmana re û Ferensiya re û têkiliyê xwe bi karekî gelkî xurt dixwaze xwe bide xwe wir lîstikvanekî xurt. Ji ber vê jî kê yanî tim û tim Emrîkî nikarê nikarê texeliyê yan dev ji Tirka berdê ji bo mesela pkk û ji roja yekemîn de Emrîkî hişkere dibêjê dibêjê yê min ti têkiliyê min bi pkk re nînin, ti têkiliyê min PYD re wek siyaset nînin, ez wanakê bi kar tênim ji bo xizmeta bercewendiyê xwe. Baş mamosta pirsa min ya dawî ew e ku eger PYD xwe ji pkk li Kurdistana Sûriyê veqetand û wêneyên Abdullah Ocalan li ser kolanên Kurdistana Sûriyê daxistin, gelo eger heye ev êrîş yan gef werin rawestandin? Ez yanî ez cardî dibêjim ev wêne û ev mesela PYD û pkk hemû jî kê hicet in li cem em Tirka û ji xwe re fêde jê dikê. Ez ne di wê baweriyê de me PYD karibê xwe ji pkk veqetênê ji ber parçekî serekî ye jê, ji ber pkk ew rêveberiya PYD dikê û ew miletê Kurd ji xwe re kiriye weke mirtal û pê bercewendiyê xwe di Kurdistana Sûrî de pêk tênî. Ev nake yanî ez ne di wê bahweriyê de me bi rastî PYD'ê de ji vê siyaseta xwe berdê. Ji ber PYD'ê ev pênc sal û şeş sal tim û tim ew siyaset ya ku karê xizmetê ji her kesî re bikê, ji her dewletê re bikê xeyrî Kurda. Karê xizmetê ji dijminê miletê Kurd re bikê ji xeyrî Kurda re tiştekî nake. Ez ne di wê bahweriyê de me PYD'ê karibê biryareke wisa bistênê û karibê xwe ji pkk veqetênê û problem ne bi tenê gi PYD karibê têkiliyê xwe bi pkk re qut bike ne divê tenê de ya. Divê PYD dev ji siyasatê xwe hemûkî berdê, divê dev ji têkiliyê xwe bi rejîma Sûrî re berdê, divê têkiliyê xwe bi muxaberatê Îranî re dev jê berdê, karibê karibê xizmetek yanî karibê projeyê xwe bi carekê re werê guhertin, mêjiyê xwe bi carekê re biguherê ku karibê xizmetê ji miletê Kurd re bike. Ev ser asta neteweyê Kurd lê Ez ne di wê baweriyê de me, wê yanî ev kar û barê ku PYD dike tim û tim dikarê xizmetin belaş, xizmetin arzan ji tirka re û ji her kesî re biqedimîne ku derbasî Kurdistanê bibe. Weke çilo li Efrînê daxuyanî kirin ez ê karibim berxwedaneke esr bikim weke jê muqawemet el esr û ez ê nizam çi bikim û ez ê nizam hemû mecal dida ku tirk derbas bibin û bi quwet derbas bibin. Ez di wê baweriyê de me, ez di wê baweriyê de me Tim ev gefê ku Erdogan dide û gefê ku îro pkk didin û PYD didin hemû jî kê nakeve xizmeta xelkê Sûrî de û miletê Sûrî bi tevayî de. Gelek spas. Gelek spas Mamosta Rêzan Şêxmûs, Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, gelek spas li ser zanyariyên te.